Sû yekê tevaxê li zindana Panoseya Jinan çil gardiyanên mêr avêtin ser qawişê û êrişî jinan kirin. Derketolê ku jinên girtî çar sehetan bi benê berazan hatine girîdan îşkence li wan hatiye kirin. Parîzer Dersim Erîşenkû bi girtiyên jin re hevdîtin kir ji ajansa mezibûtamê re axivî. Dersim Erîşenk dazanin ku li zindana Panosê bi salane pirsgirêkên ciddî lê dixewimin û hadewam kir. Rojek piştî îtiraznameyeke jinan îşkence li wan tê kirin. Girtiyên jin bi benê berazan tên girêdan îşkence bi sihetan dewam dike. Li hevdîtina hefteyeke piştî îşkenceyê jî hêjî dest û milên girtiyan reşûşîn bûn. Dersim Erîşen diyar dike ku îşkenceya li zindanê dixewimin ji tejda li ser rêber a portê meşandin qutnîne û wa dewam kir. Yek jî sedemên belavbûna pirsgirêkan jî belavbûna pergala tejdiya li girtîgihane. Rêveberiya girtîgihê ji vê pêvajoyê hêzê digire û bêtir êriş dike. Bertekin partiyên siyasî, sazî û rêxistinên mafê mirovan jî qelsin. Gerek herkes li dijî van îşkenceyan rabe li girtiyan xwedî derkeve. Şaxa Kumeleya piştevaniyan abi malbatên girtî û hukmxaran reya wanê jî têkildarî îşkencekirina li girtiyên siyasî daxuyanî da. Daxuyanî bi beşdarbûna gelek kesan li avahiya tuha derê pêkhat. Hevserûkê Kumeleyê Çetîn Uyar daxuyanî da û got, desalatiya ku xwedî li mîrateya faşizma 12 îlûnê û îşkencekar Esed Oktay derdikeve, hewl didin li ser girtîgihan teşeyê bidin civakê. Ev îşkenceya roj bi roj li girtîgihan zêde dibe, eleqeya xwe bi tejda girankiriya li ser Birêz Öcalan re heye. Em bang li herkesî dikin ku li dijî van pêkanînan dengê xwe bilind bikin.